Belê guhdarvanên Star FM ev dem û hemî demên we xweş be. Dîsa bi kuncika baxên helbestan em li pêşberî we ne. Guhdarvanên me yî hêja, di vê xeleka xwe de em ê her heftane helbestvanekî bi helbesteke nû binasin. Guhdarvanên ezîz, hûn Melayê Cizîrî dinasin ya na? Ka werin em bi hev re Melayê Cizîrî nas bikin. Melayê Cizîrî, melayê ku hem bi navê Ehmedê Cizîrî dihat nasîn. Melayê Cizîrî sala 1570 de jî dayik bûye li Cizîra Botan. Xwendina xwe ya seretayî li gund derbas dike. Ji biçûkaniya xwe de li ber destê gelek melayan xwendiye. Demekê ji Kurdistanê derdikefe. Piştî ku temenê wî baş dibe li gelek deveran digere, hem li Misir hem li Libnan û hem li Sûriyeyê. Li gelek deverên dîrokî digere û êş û azarê gelê xwe di malikê helbestê xwe de dinase. Melayê Cizîrî ji ber ku êşa gelê xwe di hundirê helbestên xwe de vegotiye, milet li dora xwe gelekî kom kiriye. Heta roja niha jî hezkiriyên wî hene. Gelek pêşketin ji milê wêjeya kurdî de kiriye, gelek helbest nivîsandine. Ji ber ku hin helbestî wî hatine çapkirin lê hin jî winda bûne. Hinek berhemê wî di nava destê me de hene. Ka werin em bi hev re hin berhemê wî bi hev re nas bikin. Hin berhemê wî yê navdar hene, mîna, Bi narê firqetê sotim, Dilberê îro seher, Daneyên enber, Dil ji min bir, Îsmê te ye mektûb. Îro jî em ê bi hev re helbesta Melayê Cizîrî ya Şox û Şengê Dil ji min bir em ê bixwînin. Hûn hazir in ku bi hev re derbasî helbesta Melayê Cizîrî bibin. Şox û Şengê Şox û Şengê Zuhre rengê Dil ji min bir, dil ji min Awirên heybet bilingê Dil ji min bir, dil ji min. Şox û şengê zuhre rengê. Dil ji min bir, dil ji min. Awirên heybet bilingê. Dil ji min bir, dil ji min. Wê şepalê misk û xalê. Dêm dûrê gerden şemalê. Cebheta biskan şemalê. Dil ji min bir, dil ji min. Wê şepalê miskê xalê. Dêm dûrê gerden şemalê. Cebheta biskan şemalê. Dil ji min bir, dil ji min. Zilf û xalan, nûn û dalan. Wan ji min bir, dil bi talan. Gewşeyê qewsê hîlalan. Dil ji min bir, dil ji min. Dên nedîrê bû ebîrê. Xemrî û geys û herîrê. Sîne kir armancê tîrê. Dil ji min bir, dil ji min. Sûr şîrînê, nazenînê. Kuşt û mina ketî yeqînê. Wê bi çengala evînê. Dil ji min bir, dil ji min. Dên nedîrê bû ebîrê. Xemrî û geys û herîrê. Sîne kir armancê tîrê. Dil ji min bir, dil ji min. Sûr şêrînê, nazenînê. Kuştim û naketî yeqînê. Wê bi çengala evînê. Dil ji min bir, dil ji min. Belê guhdarvanên me yê ezîz me bi hev re helbesta Şox û Şengê xwend. Ka werin em bi hev re jî şîroveyekê bidin helbesta Melayê Cizîrî. Dibe ku em ne wek Melayê Cizîrî şîrove bikin, lê kêm zêde em hinekî li ser helbesta wî şîroveyekê bidin. Melayê Cizîrî di helbesta xwe de dibêje, Şox û Şengê Zuhre Rengê. Dibêjin di demê berê de xwedawendekî pir xweşik hebû, jê re digotin Zuhre Rengê. Ji ber vê yekê Melayê Cizîrî yara xwe bi Zuhre Rengê nîşan dide, dibêje dil ji min bir dil ji min, awirên heybet bilingê. Ew qasî yara xwe xweşik dibîne, dibêje ku awirên wê mîna awirên pilingan bi heybet in. Dibêje wê şepalê miskê xalê ew Bêjin şaneyên ku li ser rûyê wê mîna miskeyê dide diyarkirin, dibêje cebheta biskan şemalê dil ji min bir. Yanî di helbesta xwe de bi giştî behsa xweşikbûna yara xwe dike, behsa em bêjin gerdena di stûyê wê de dike, behsa şaneyên ku li ser wê wê dike, ew qasî ku bi rengekî hunerî hûnandiye bi hev re ku em çaxa ku em helbesta wî dixwînin, Em dixwazin nas bikin ku yara wî kî bû hetanî ew qasî xweş li ser diaxivê, rastî jî bi rengekî hunerî, bi rengekî xweş helbesta xwe xemilandiye, yara xwe mîna nazenîn, yareke nazenîn ku ew bi evîna xwe kuştiye dide diyarkirin. Gelek spas guhdarvanên me yî hêja ku me bi hev re demek xweş derbas kir, heta xelekeke din ji kuncika baxên helbesta em ê pêşberî we bin.